Belê îro em jî dê hedîqê bi navê Şehîd Zerdeşt îro me li gundê Digurê de vekira. Em li van zaroka pîrozî dikin miletê Digurê û em hemû şehîdê xwe bîr tînin û bejna xwe li ber wan de tewînin û li nêvbera sivîla de li gundê Digurê de Dijmin teyara wî hat li nêv sivîla de çar şehîdî me çêkirin. Em ê her şehîdekî me da em ê xwe xurtir kin, em ê pîj de çin û em ê bi tirê li ber xwe din em ti carî hesabê dijmin nakin. Û em serketinê ji miletê xwe re dixwazin û em serketinê ji malbatê şehîda re dixwazin. Ev projeyê didwiya li komelgeha di gurê de hatiye vekirin û em soz didine miletê xwe li gor îmkaniyatê xwe em van proje li berdewam bin li vê komelgehê û li hemû komelgehê dî û em bêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em spasiya şaredariya xelkê şaredariya gundê Digurê dikin. Rastî jî ev tiştê wisa ku em dibînin ku Havilê Zerdeşt ne ku tenêş malbatekê çûye ya ku tenêş eşîrekê çûye. Yanî em dibînin weke şehîdê Êzîdxanê em nav dikin bi şehîdê Êzîdxanê. Pêşengê Êzîdxanê bû niha jî bûye şehîdê Êzîdxanê ne tenê yê malbatekê. Em spasiya wan dikin ji dil û can. Bi rastî em destxweşiyê li karê hevala dikin. Bi karê pîrozî heke girîn li Digurê ev hedîqe bi navê Şehîd Zerdeşt vekirî. Bi rastî Şehîd Zerdeşt kedeke mezin da çi li Digurê û çi li Ameten li derdorî cayê Şingalê heta bi Sûriya û heta bi cihê ku destê wî gihiştê. Bi rastî jî hekem hatin û me dît gelekî kêfa me hat. Vekirina vê hedîqê wextê ku carekê kîj xelkê Digurê û xelkê Şingalê hemû kê bê karibê seredana vê hedîqê bike. Ev hedîqa ne bes a zaroka ye, ev hedîqe kiçik û mezin, pîr û kal karin bên seredana vê derê bikin. Wextê ku mirov hate vê derê dîmenê wî dibîne bi rastî cihê xemgîniyê lê ji aliyekî ve em karin bîjin Cihê kêfxweşiya me jî ke wextê ku tiştekî wisa bi navê şehîdekî me yê qehreman, hevalekî hêja bi rastî jî hevalê Zerdeşt em destxweşî li karê hevala dikin. Rojekî danekî ez têm. Bi bûdiya jî li mal im. Xwedê îro em gelekê kêfxweş in û em spasiya belediya xwe digurê dikin heke ev parkê zaroka vekirin ji zarokê me re Ji giştî ji hemû re vekirî ne ji şexsekî re ji malbatekî ji hemû re vekirin navê Şehîd Zerdeşt. Yanî tiştekî gelekî î muhîm bû li ba me. Heke belediya me per çêkir bi navê Şehîd Zerdeşt. Şehîdê me bîr hatine şehîdê me hat heke me bi navê wî bê hema çi rojeke zarok me hatine tê ji mal hatine mal me got ji kû tên ji parkê Şehîd Zerdeşt tên yanî tiştekî gelekî ewil ba me heke em Yanî ke tiştê bi navê şehîdê me bên her şehîdê me bin kî şehîd bê çê bê gelekê kêfxweşên hûn spasiya belediya xwe dikên heka gor derfetê xwe ka ev perrik çêkirin beledî ji me re çêkirin. Derdora me gur in em li ser yanî gerek em wisa bijin em sifra gura deyne. Yanî em ê bi çi rê û rêbazê ji vê sifrê bi rizgarî derkevin gerek em li ser vêya bibin. Yanî anuha heta astekê ya beşê ya jeşê û îradeya civaka Êzdî li Meclisa Xweser ya Şingalê de ev tişt derketiye pêş. Bes bila em baş bizanibin ê ev bi tenê jî têr nake. Gerek e gelê Êzidî vegerî. Bersiva fermanê vegerandina gelê Êzidî ye yek. Di do xwe rêxistinkirina wan e sisê hêzê xwe yê parastinê xurtkirin e. Ev bersiva ferman e. Yanî Şingal remzê Êzidatî ye. Rast e Lalişa Nûranî mergeha me ye, heca me ye, cê me yê pîroz e. Bes Şingal yanî bi rastî jî cihekî stratejî ye û cihekî ku Êzidatî û Êzidxan vê tê naskirin. Gerek e jiyan li Şingalê vegerî, gerek e emniyet li Şingalê vegerî.